Helke Bakurê Kurdistanê dediye ki mijdarê de ji bo hilbijartina parlamentoya nû ya Tirkiyeyê biçe ser sandoqan. Li Bakurê Kurdistanê jî 7 milyonê zêdetir dengder hene. Ji bo ewlehiya sandoqan û bikaranîna bi avayek azad a dengan ji niha de nîqaşan dest pê kir. HDP ji bo pêşî li binpêkirinan bigire ji 100,000 zêdetir kes peyûrdar kir. Wezareta Navxeyî ya Tirkiyeyê jî ji bo ewlehiya hilbijartinan 250,000 polîs û leşker peyûrdar kir. Piraniya wan dê li Bakurê Kurdistanê kar bikin. Saziyên sivîl jî dê rewşê ji nêz ve bişopînin. İhade li 31 bajaran dê çavdêr bicih bike. Em diçin wan sandiqan ew dibistanekî sandiq tê de hatine dahîn. Ji bo hilbijartinê şert û mertê wê hene tunene. Yani em bibêjin ew ê engellî karê biçe rêya xwe babêje nikarê biçe. Ji bo wî îmkankî çêbiye çê nebiye. Adidû zî gel li wê derkê bi rihetî diçe ser sandiqê naçe. Çi qasa li navçan û wilayetan da evkê meşaxê me hene ew hemû tê evkê bişopînin, hilbijartinê bişopînin. Baroya Amedê jî bi 100 parêzeran maseya krîzê ava kir. Ew ê li ser daxwaza partiyan parêzerên xwe bişînin cihê binpêkirinan. Serbestî sindoqekeve û ev sindoq serbestî û bi rastî bê hîle, bê cebîr, bê enjimartin û îrada gel here parlamentoyê em tedbîra digirin. Bi xeynî nav Diyarbekir wilayetê dorê işte Riha be, Bingol be, Muş be wexta şme talebek çêbive û ihtiyacek ava bibe wexta parêzer bê xwestin em parêzera ji bo alîkariyê û ji bo hilbijartinê em dişînin wan bajara jî. Li Bakurê Kurdistanê dengdan dê di saet 7 sibehê de dest pê bike û danê êvarê di saet 4 de biqede. Ne tenê baro û komeleya mafê mirovan, ji Konseya Ewlekariya Ewropayê jî çavdêr ji bo şopandina hilbijartinan dê li Bakurê Kurdistanê amade bin. Gönül Morkoç, Rudaw,